Silav û rêz ji we re guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM yê li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5 hem jî yê li me temaşe dikin li ser weşana zindî êvara we bi xêr û xweşî bi bernameya Çirûskên Rojiyê xelekek nuh dest pê dike bi Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Em rojane mijarekê hildibijêrin bi şêweyekî zindî niha û li me guhdar dikin û li me temaşe jî dikin ev bername zindî ye. Xelkên li dervî welat dikarin li ser weşana zindî nameyekê ji me re rê bikin Bûyer Erebî, weşana êzgeha Bûyer e. Hem jî di riya WhatsApp re 093 82 80 81 4 di riya telefona erdê ji xelkên gundewarê Qamişlo û dora wê jî hûn dikarin yanî bi me re biaxivin. Çi pirsên we hebin hûn dikarin ji me re rê bikin. Em ê bi xêratina Seyda bikin û em ê dest bi xeleka xwe û mijara xwe jî bikin. Êvara bi xêr Seyda. Ser çava bi xêr silam. Heyva Remezanê li me tev da pîroz bijî înşallah. Hêdî hêdî va em ber bi dawî biçin ketin dehkê dawî de jî. Ji xwe mijara me do li ser wê bû jî. Hêviya min ew e ku hûn lînka programê me parve bikin. Mijarê me gelekî giring e. Em dixwazin ku dost û hevalê we jî jê sûdê bigirin, bêpar nemînin. Mijara me îro Belkî neyê bala tu kesî gelo Ramadan, heyva Remezanê heyva cinetê ye, heyva yanî ku mirov bihiştê, heyva ku mirov cinetê bi dest bixîne di riya vê heyvê re. Gelo çima ev heyv wilo xesisî yê? Gelek pirsên me yê dijî hene, em ê seyda bikin lê destpêkê de çima em ê li ser vê heyvê biaxivin li ser cinetê di heyva Remezanê de? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Slavê Xwedê li we bê hûn kudê bin. Ramazan li we pîroz bê Xwe Teala taata me we tev de qebûl ke inşallah Teala. Taban girêdana Ramazanê bi cennetê re aslan Ramazan ji bo cennetê ye. Yani wextê ku Cinnet nebana. Em ê çima xwe bitevên. Heyva îmtîhanê. Em ê çima xwe tî bikin. Em ê çima nê xwe birçî bikin û em ê dev ji me lezzatê xwe berdin û dev şehewatê xwe berdin. Fejber wilo pêxember digotiye aleyhî selatu weselam di hedîsa pîroz de gotiye îza dexele Ramadan futihet ebwabul cenne. Ev ya pêşî ye. Ev ya herî sereke ye. Îza futi îza dexele Ramadan futihet ebwabul cenne ve ugliqet ebwabun nar ve suffideteş şeyatîn. Fe wextê ku dikeve Remezanê de deriyê cinnetê hemî divebin. Taban deriyê cinnetê heşt in. Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam mutlaqen gotiye futihet ebwabul cenne. Inu deriyê cennetê tev divebin yanî. Taban yek ji wana ew ji kesê bi rojî tenê re yanî. İnne fil cenneti baben ev jî yanî girêdayî ye mesela rojiyê û cennetê ve. İnne fil cenneti baben yusemma reyyan la yedxulu minhu illa saimun. Ebeden ji wan nare yanî. Fe kesê rojî girt yanî gerek no dilê wa çiqas tengayî em pê bihsin çiqas zehmetî werê bêşek ekî de zehmetî heye yanî were 15 16 saete carna 18 saete di di rojê havînî de di germê de yektî dibe û birçî dibe û Fe yek wextê ku tê neîmê cinnetê dê ber xwe yanî weke me hedîs me got ji xêrî vê mijarê wextê ku tênin en'am ehlil ard tênin bes wî carkê wilo dixin agirê cehenemê de wî derdixin dibê me te neîm tu heyata xwe dê dîtiye dibê na wallah ve yu'ta bi eşqa ehlil ard yanî ê ku herî bêhtir zehmetî dîtiye fe yughmesu ğemseten fil cenne thumma yuxrec hel raîte şeqaen qet dibê la wallah. Yanî ino çiqa însan di dinyayê de zehmetiyê bibînê welakin wextê ku neîmê cinnetê tê bîra wî ne wî qa tiştî ji Ezabî kişî ji bîr. Ezab timam ji bîr dike yanî. Fe Îmamê Newewî razîbûna Xwedê lê bê dibêje ser şerha vê hedîsê gotiye îza dexele Ramadan futihet ebwabul cenne gotiye ino deriyê cinnetê çilo divebin Lima fî Ramadan yanî hingî di Remezanê de hingî deriyê xêrê hene ji rojiyê, ji mêja, ji sedaqata, ji qenciyê, ji emr bil marûf we nehyî anil munker, ji îtîkafê, ji dûrî heramiyê însan dikeve. Fe ev heme dibin deriyê cinnetê, dibine sebeb ino deriyê cinnetê divebin. Ji ber ku deriyê cinnetê yek jê ji bo mêjê ye, yek jê ji bo rojiyê ye, yek jê ê sedaqata ye, yek jê ê her yek heme divebin. Ji ber ku di Remezan ev qencî û xêr hemî tê de hene, fe deriyê cinnetê hemî divebin di heyva di meha Remezanê de. Belê Seyda. Ez ê bînim bîra guhdara mijara me îro li ser bihuştê yê heyva Remezanê û bihuşt hevgirêdana di navbera wê de. Heger pirsên we jî hebin hûn dikarin bi me re biaxivin, ji xwe bernama me jî zindî ye. Di ser telefona erdê û çi ser telefona WhatsApp jî 429 101 numra telefona erdê ye. WhatsApp 093 82 80 81 4 Weşana zindî jî xelkên me yê li dervê welat jî karin ji me re namekê rê bikin Bûyer Erebî weşana me ya zindî. Seyda baş e yanî guhdarek li me guhdar ku vê pirsê dike gelo ê ka mirov çi karibe çi karî karibe bike û çi hewldanê bide û mirov karibe Wek dibêje bihuştê di axiretê ji xwe dest bixîne. Yanî ew tiştên esbabên ku alîkariya mirov dikin ku mirov derbasî cinetê bi. Taban ji rehma Xwedê Teala ino Xwedê Teala gelek derî û esbab heye andin ji însan re ji bo bikeve cinetê de. Wek me gotî ino bil esl însan mewtinê wî yê eslî cinet e. Rast e. Fe Xwedê Teala dixwaze em li mewtinê xwe yê eslî vegerin, em li welatê xwe yê ku em jê peya bûne. Ê ku em jê daketine. Ê ku berê bavê me tê de bû. Bavê me Adem tê de bû aleyhî selam. Fe di Xwedê Teala gelek esbab yanî ji me re gotine. Hinek ji wan esbaba ji ber ku wext gelek me re nîne. Yek ji wan e ev heyva Remezanê Xwedê Teala gotiye ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezîne min qeblîkum leallekum tetteqûn. Fe etteqwa Ewwel esbabê derbasbûna cinnetê ye. Xwedê Teala di gelek ayetê Quranê de dibêje Innel mutteqîne fî cennatin we uyûn. Innel mutteqîne fî cennatin we nehr. Innel mutteqîne keda. Fe ê mutteqî taban ê mutteqî ew ê ku ji Xwedê ditirsin, ê ku bi Xwedê re ne yanî. Bi enfasê xwe, bi herekatê xwe yanî yeîşûne me'Allah yanî bi me'iyeta Xwedê re ne. Daîmen Bi yeş'urûne bi muraqebetillah ne bes di Remezanê tenê de yanî. Fe teqwa metlûbe di Remezanê de û dervî Remezanê de. Welakin ino Xwedê gotiye rojî ji bo xatirê ev sebebê ha pêk were yanî canibi teqwa di însan de. A di duwa el îstîqama rastî. Însan xwe rast bike. Yanî dibêje dibê yekî ummî çûye cem malayekî alimekî mezin. Dibê wilo meyzan diye mektebek dexm li cemê heye. Kitêb in, heme kitêb. Fe dibê ê ummî gotê alim got na ez ev qa kitêbê te çi dibêjin? Got me çi dibêjin? Zanê ummî ye. Got ev qa kitêbê te dibêjin dibê zilamkî baş ba, zilamkî qenc ba. Fe ê alim got welleh kenî got bi Xwedê xeberê tê ku ev qa kitêb yekî nekine zilamkî baş bi Xwedê ne ji tişkî re ye. Weke Xwedê gotî kemeselil hîmarî yehmîlu esfara. Weke bi ser pişta wî na dagirê kitêb bi mektebat wê çi feydayî jê hebê. Fe fe di îstîqame metlûb e. Ino însan di heyatê de zilamekî baş bê. Weke dibê Xwedê Teala gotiye innellezîne qalû rabbunallahu thumme îsteqamû tetenezzelu aleyhimul melaîketu ella texafû we la tehzenû we ebşirû Bilcenneti letî kuntum tu'adûn. Nehnu ewliyaukum fil heyati dunya ve fil axire ve lekum fîha ma teştehî enfusukum ve lekum fîha ma tedde'ûn nuzulen min gafûrin rahîm. Ev gêş bes ema tu musteqîm Bes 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 rast be bes zilamkî baş be di heyatê de. Rast be û bes. Yek hat cem Pêxember aleyhî selatu weselam. Got ya Resûlullah Got ez gelek wextê min nîne yanî ino ez dirûsa hes bikim û ez muceledata bixwînim û ez got yanî zilamkî weke bê em bêjin çi normal e yanî emelî ye ceddî ye yanî. Fe dibê qul lî fil îslamî qewlen la es'elu anha eheden ba'dek. Yanî ez hatime weke dibê du gotine xefîf û ndîf ji min re bêje ez ê çim yanî. Gelek wextê min nîne. Pêxember aleyh selam fêm kir. Û we utiye min cewami'el kelîm. Weke pirsa wî wê cewabek wilo bidiye de. Pêxember aleyh selam du gotinê tenê jê re gotin. Ew got yanî di îslamê hemikî ji min re bêje û çilo ez derbasî cinetê bibim û çilo hemûka bi du gotine. Pêxember aleyh selam du gotin jê re gotine. Qul amentu billah thumme isteqim. Bes, inteha. Ebeden. Qul amentu billah thumma istaqim. Îmanê bi Xwedê bîne xwe rast ke îla axir. Xelas. Ev e. Ev e bi vê na tê bigihê cennetê. Fe el îstîqama di heyata însan de metlûb e yanî. Ino tu li ku dê bê, tu kîja çi karî de bê, însankî rast be, tu mewzifî rast be, tu mielimê medreseyî rast be bi tilabê xwe re, tu mesûlekî rast be bi miletê xwe re. Tu karekî dikî rast Tamamen yani tu karekî dikî bere İnna Allah yuhibbu iza amile ahadukum amelen en yutqineh. Fe izen istiqama ew jî sebebek ji esbabê cennetê. Ew derbasî cennetê dibî. Ehdî taban ittixaz ino pêxember aleyhi salatu vesselam em ji xwe re bikin qudwe. Ji ber ku ê ku li pey pêxember herê aleyhi salatu vesselam ekîd e riyayî riya cennetê ye. Uswetun hasene. Wîna ji me re weke dibê menhec daniye Xwedê Teala dibêje ve men yuti'illaha ve rasulehu yudxilhu cennatin tecrî min tehtihel enhar ve men yetewella yu'azibhu azaben elîma. Îzen du gotin in. Men yuti'illaha ve rasulehu yudxilhu El cenne. A yudxilhu el cenne. فجنات ne bes Cennat. Cennat. Cennat tecrî min tehtiha el enhar. Û ê ku ji xwe Riya riya dê bigire yu'azibu azaben elîma. Pêxember aleyhi salatu vesselam gotiye kullu ummeti fil cenne illa istisna kî ne ku illa men eba. Ê ku ew naxwazin. Westekbar. Illa men eba. Illa men eba. Ew naxwazin yanî. Ê gotin ya Resulullah kî naxwaze bikeve cennetê de? Got men ata'ani dexelel cenne ve men asani feqed eba. Ew naxwaze bikeve cennetê. Yani ji ber wilo pêxember dibêje Aleyhisselam dibê re'eytu dibê ecibtu li eqwamin yenqaduna ilel cenneti biselasil. Zencîra yani wa tênin cennetê ecêb e yani. Ino naxwazin cennetê yani ew weke dibê bi va esbaba nabin. Taban ji esbabê ku alîkariya me dikin di cennetê de ew tewba rast. Tewba nasuh. Tewba nasuh. Xwedê Teala gotiye illa men taba ve amene ve amile amelen salihan fe ulaike yedxulûnel cennete ve la yuzlemûne şey'a. Taban Xwedê Teala haşa dibê herremtu zulme ala nefsî ve cealtehu ve cealtuhu beynekum muharremen. Haşa Xwedê Teala dibêje ve ma zalemnahum welakin kanu enfusehum yazlimun. Fe izen yani bilakes ew kesê ku tobe dikin Ayeta Quranê de hatiye, Yubeddilullâhu seyyiâtihim hesenât. Ji xwe re meyzê ezameta yanî rehma Xwedê Teala. Yanî ne bes wê yanî ji wa re efû bikê ew gunhê ku dikirin. Ew gunhê ku dikirin jî ji wa re dikê qencî, ji wa re dikê hesenat. Çima nê? Ji ber ku poşman dibin. Ew ya weke dibe Ew poşmanî ji xwe tê şihin wextê ku mecûr in, erê. Wextê ku ji ber ku hinek sehaba hebûn tiştên di cahiliyetê de kiribûn di îslamê de wextê ku dihat bîra wana aciz dibûn digirîn digirîn dihatin Ne dem bû aciz, poşmanî. Fe Xwedê Teala got Ulaike yubeddilullâhu seyyiâtihim Hesenat. Hesenat. Ew gunhê wa jî Xwedê ji wa re dike hesenat. Esbab gelek in me got yek jê meselen kefaletil yetîm. Ene ve kafilul yetîmî fil cennetî hakeza. Thumma damme isba'eyhi sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxember dibêje aleyhi salatu ve sellem men ale cariyeteynî cae yewmel qiyame ve ene ene ve huwe kehateynî fil cenne. Ê ku du keçika xwedî bike Yanî wa bi terbiyet bike, wa bi edeb bike. Ji esbabê derbasbûna cennetê jî insan musalim bê. Îfşa selam. A îro alem yanî zoran we buhtanan dibakin şiarat selam welakin dibin bin re hemû hurûb û weke dibê tîcaret sîlah û şerîkat sîlah û Yanî fe bi daruwa ye hemû şîaratê weke dibê xeddaa in yanî. Ema di îslamê de tu nakevê cennetê de ku tu ne musalim bî. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam gotî efşu selam we at'imu ta'am we sallu billeylî wennasu niyam tedxulul cennete biselam. Û pêxember dibêje aleyhî selam hûn nakevin cennetê de. Len tedxulul cennete hetta tu'minu we len tu'minu hetta tehabbu. Heta hûn hij hevdu jî nekin. Ela edullukum ala şey'in ma in fealtumuhu tehabebtum efşu selame beynekum. İzen el muslim men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi. Fe wextê ku tu însankî musalim bê û tufşî selam beyne nas weke ehdê pêxember aleyhî selatu weselam ino wê ji ehlê cinnetê bê. Xwedê me bike ji ehlê cennetê inşallah. Ya dî jî exlaqê baş. Exlaqê baş ji esbabê cinnetê ne. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam gotiye eqrebukum minnî meclisen yewmel qiyame ehasînukum exlaqen. Ê ku herî meclisê wî ne û meqamî nêzîkî meqamê Pêxember aleyhî selatu weselam kî ye? Ew ê exlaqê wî ne baş bê. Ya dî jî ji esbab taban gelek in welakin yek ji ew jî kethret zikrillah. Daîmen yanî însan bi meiyeta Xwedê re bê. Daîmen herî ku dê Xwedê dilî yî de ye. Xwedê ser zimanî yî ye. Fe ji ber wilo Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, Îza marartum bi riyadil cenne Ferte'û, Mena ferte'û ey jê biçêrin. Jê biçêrin ji wê yanî tu muşarekê bikin tê de. Riyadul cenne qîle we ma riyadul cenne ya Resulullah? Qale hilequ zikr. Ew heleqê zikr, ew mecalisê zikr. Û ji ber wilo alimkî mezin dibêje inne fid dunya cennetun men lem yedxulha Len yedxule cennetel axire ew lem yedxul cennetel axire. Cenneta dinyayê. Got dinyayê cennetek heye ê ku nekeve wê cennetê de nakeve cenneta axiretê de. Ew çi ye ew cenneta dinyayê? Qale zikrullah. Zikrullah cennet e. Ela bi zikrillah Ela bi zikrillah tatmainnul qulub. Zikrê Xwedê seadet e. Fe yanî esbab gelek in wilo em nexwazin belkî mudaxele jî mer heye. Xwedê ji xwe seyda mudaxelek jî mer hebû em em ê derbasî beşê xwe yê dibin heta ku mudaxela me jî em karibin lê vegerînin. Baş seyda yanî tiştin hene jê yanî em mijara me li ser bihuştê yê gelo ew tiştin hene Pesnê cinetê di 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 ewsafê cinetê di ji xwe gelek car caran tefasîr hene û ehadîs hene. Ew çi ne tiştê ku mirov wilo yanî şewiqîn gibe mirov berê xwe bide Xwedê ji bo ku mirov bi cinetê bi dest bixîne. Çi ne ew muşewîqatê hanê ew wesfê ku cinetê didin? Belê. Yanî wek ana di rojiyê de di Remezanê de me got in wextê ku cinet Xwedê Teala behsê kiriye di Quranê de Xwedê Teala dibêje Innallaha iştera minel mu'minîne enfusehum ve emwalehum bi enne lehumul cenne. Belê. Fe îzen Xwedê Teala nefs nefs nefsa insanê misilman nefsa xwe difiroşê Xwedê Teala. Belê. Seyda min lêborîn ji te bixwazim min ji xwe Seyda telefonek jî bi me re ye em ê mudaxila xwe jî wergirin ji xwe ji dervî welat bi me re ye em dikarin Elo êvar baş. Êvar baş. Selam aleykum ve rahmetullah şêx. Aleykum selam. Dengê we gelek kêm e ez deng nakim yanî. Wilo baş e. Wellahî kêm e ka ez ê li cem xwe meclênim deqekî. Kerem ke Baş e, dengê te kerem xweş e, dengê te xweş tê. Dengê te xweş e. Şêx kerem ke de Wê sey Dengê xwe dengê we ez nakim. Yel. Ev e muşkile deqekî bes heme ez deng ez Şêx dengê xwe meclênim dengê xwe meclênim. kerem ke dengê te xweş tê. Deqekî ez deng. Wê Seyda ji me re diyar bike bê kî mêvanê me yê li ser xeta telefonê. Kerem ke Şêx Şêxê me Şêx Rafi kurê Şêxê me Şêx Adnan mijara me îro ser cinetê ye. Kerem kin. Kerem ke em dixwazin tu ji me re ser cinetê bişexilî. Dengê dengê te baş e Seyda. Selamu aleykum ve rahmetullahi Aleykum teala ve selam ve berekatuhu. rahmetullahi ve berekatuhu. Amin ve entum bi xeyr. Teqabbalallahu minna minkum salih al amal ya rabbil alemin. Amin ya Amin Rab. ya Rab. Gelek gelek tişteke baş e û hêja ye ku ev beşên henê tê gotin bi wasita we wasita Seydayê hêja Mela Abdulkerîm û Şeyxun el Fadil û îştîraka min jî vê mecalê de hebe gelek baş e. İnşallah tişta ji me werê tişta ji me werê em ê bêjin û wel kul ala Allah azze hinek dibêjin gotî wel baqî ala Allah na kul ala Allah lê tişta ji me heye em ê bêjin. Gelek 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 dibêjin di vî wextî de dibêjin wexta reheyva Remezanê tê hem ew behsa cennetê dikin. Çi mesele ta we ye? Reme Remezan tê hûn behsa cennetê dikin. Ev pirseke gelek mezin e, pirsek gelek xweş e. Mirov cewaba wî jî gelek xweş û sivik e. Belê. Cinnet dengêm tê ev ev cinnet. Wexta Remezan tê behsa cenetê tê kirin çima sebeb çi ye? Çunku tişteke mezin li melekût el e'la li cem Xwedê tê kirin, tê hazirkirin, tê iştexilandin, tê gotin wexta heyva Remezanê were. Ew tişt çi ye? Got devê deriyê cenetê vedike. Xwedê devê deriyê cenetê vedike. Ev tişteke mezin e ne wile ya? Belê. Vêca Pêxember aleyhi salatu vesselam çi dibêje? İza caa Ramazan futihat ebwabul cenne ve ghulliqat ebwabun nar ve suffidat şeyatîn. Belê. Ji ber ev sebeb ev esbab çima dibêje wexta Ramazan tê devê deriyê cenetê tê girtin, devê deriyê cehenemê tê girtin, cenetê tê vekirin. Ê cehenemê tên girtin, şeyatîn tên girêdandin. Çi ye sebebê çi ye? Hingî fedlê vê heyva henê li cem Xwedê heye û mezin e. Ji ber vê tiştê min divî ku ez bêjim ino ê gehayî Remezanê zanibê cenet çi ye, zanibê ketine ketina cenetê çi ye, zanibê esbabê dixûl li cenne çi ne. Mirov heke wext jî hebê mirov berî wê dest pê bike cinet ziman de zimanê erebî de û di mustaleh de çi tê gotin. Ziman di zimanê erebî de cinet bijî el bustanul azîm yanî bexçekî fireha mezin e xweş e. Çima gotiye cenne her tiştê de veşartiye em tiştek pê nizanin. Ma la eynun ra'at wela udhunun semi'at wela xetera ala qelbî beşer. Ne wile? Em nizanin çi cinetê de heye. Lê ji me re hatiye gotin me nedîtiye. û ev enê muşteqe ji madde cenene yanî ez sitr. Ji ber wilo ecenî em dibêjin ewa ecenî ew dibêjin cin. Çima? Çiku hatine veşartin ji çava. Ji ber wilo cenîn zikê dê de çima gotiye cenîn hatiye veşartin zikê dê de. Çima gotiye şeva tarî şev çima gotiye di wê şevê de her tişt tê de veşartin. Lê di şer'e de û di mustelehê şer'ê de çi ye? Cinnet darul xulûd wel kerame. Darul xulûd wel kerame التي أعد الله عز وجل لعباده المؤمنين وأكرمهم فيها بالنظر إلى وجه الكريم. Gelî birana û xwe û ê guhdarî me dikin. Cinnet ne tiştekî sivik e. Wallah deka kerewke gotî hat atînî îdek û lheqnî. Ne. Ev tişt nayê gotin. Xuf huffetul cennet el cennetu bil mekarih ve huffetun nar bil şehwat. Çi tişta dikaribê sebr û zehmetî tê de heye dinyayê de ev e hinê tê cenetê ji xwe re pê bikirî. Lê tiştê go şehwet û nexweş şehwet û sivik û çîk hebin ev yê aliyê agirê cehenemê ye. Ji ber wilo divê însan karibê nefsa xwe, en-nefs el-emmare bis-sû, karibê wesawisê şeytên, îtaa Xwedayê xwe bike, dûrî heramiyê bikevê, dûrî şehwatê xwe bikevê, dûrî tiştê sivik bikevê, hema wilo her tişt dest bikevin, ev ne rêya cenetê ye. Rêya cenetê çi ye? Her tiştekî zehmet e ku mirov pê bigire. Sê di rê hene. Zêdetir nînin. Ya cenete ya cehenneme ya. Cenete arduha hiye cennet arduha semawat vel ard. Sehle û zehmete jî. Min sehl el mumtena. Sehle got ita'a Xwedê tê de bike. Sehle got tê riya Xwedê tê bimeşînî. Lê mumtene got te ev itaata henê û te ev tiştê henê te iştirakayê tişt ne dinyawî vekirin. Tişt ne temesukê bi dinyayê, metaê dinyayê ve, umûrê dinyayê ve evê zehmetî tê de kirin. Ji ber wilo yan ev e yan ev e. Te cinet vê divê tu tehemul bike ne wilo ya. Û te cinet te dinya xwe bivê wek gotî el cennetu sicnul mu'min ve cennetul kafir. El cennet el afwan el dunya sicnul mu'min ve cennetul kafir. Ne wilo ya? Belê. Vêce divêje li vêce de wexta em em heyata me hemû ji ewil heta talî ji roja Xwedê de ensan dayî heta roja mirina wî wellahî me tiştek tinê me tiştek me tiştek tinê ji Xwedê divê got em bikem de vê cinetê de. Belê. Dinya dinya nexweş e. Dinya bela ye, dinya îşkence ye, dinya her çi zehmetê de ya Rabbî te li vê dinya nexweşî da me ya Rabbî nexweşî ketibû nesîbê me an dinya nexweşî çêbû ya Rabbî tu li axretê me nehermênî. Amîn ya Rabbî. Vêca vê vêca gelek hene dibêjê û fedlê. Neîme em tê de, neîme em dinyayê de, neîmeke mezin e lê em nizanin. Bawer kin ji Xwedê. Roja wefata Şêx Adnan rehma Xwedê lê bê wefat kir, rabû ser xwe. Seyîd laşî bûbû qetek. Rabû ser xwe li dora xwe meyzan digot ez rehet bûm laşî rebitî û herekat. Li dora xwe meyzan meyzê ne çi firseka çîk ecêb lehzeka ecêb bû. Got ax ax hûn zanin çiqa dinya xweş e? Gelo hûn pê zanin çiqa dinya xweş e? Ev ştexaliya henê got. Got ez çiqa hûn zanin pê dinya xweş e? Neîmeke mezin e hûn tê de. Neîmeke mezin wilo dengê xwe bilind kir. Ji ber wê kî Selef Salih çi got? Got lew ya'lemil mulûk we ebna'ul mulûki ma nehnu fîhî minen ni'em lecaledûna aleyhî bissiyûf. Neîmul cenne xweşiya cenetê çi ye gelo? Ma la eynun ra'et, ne çavekî dîtî, wela uzunun semi'et, ne guhekî bihîstî, wela xetera ala qelbî beşer, nehatî fikirê te çi ye gelo? Tiştekî mechûl e. Ne wilo ye? Û Pêxember aleyhî selatu weselam çi dibêje? Gelek wesfê cinetê daye. Wesfê cinetê bê heşt deriyê wê hene. Neqeba her derîkî û derîkî de neqeba weke Mekkehê û Hacer de hene. Ev neqeba Mekkehê û Busrayê de hene. Sed derence cinetê de ne. Her derecekî, neqeba derece, neqeba derecekî û derecekî çi heye weke neqeba erd û ezman e. Cinetê de gelo çi heye? Mirin tê de nîne, bêhneke xweş e, axa wê misk e, heriya wê misk e, çemê wê ne ku weke va çemê dinyayê diherike tijî gotiya kortike na bê ixdûde bê rast e hûre ser erdê dimeşê. Ew çem çi ye gelo çi hatiye çêkirin? Ji hingiv min esil in we leben in we xemr in we ma Gelo ji vê xweştir heye? Ew jî xweştir heye. Ji vê ji vê xweştir heye nîne nime zehmet. Kevrê wê çi ne? Lu'lu û yaqût. Darê wê çi ne? Ve inne fil cenneti le şecereten yesiru rakibu fi zilliha mi'ete amin la yeqta'uha. Allah. Yani yani enha dibêjim yani gotî laşê gotî pora gotî pirça min rabê ser xwe çi ji azameta vê cihî û ji neîma vî cîhanê Thîmaruha daîmetun ve zilluha ne weke gotî wela mewsimê fêkiya zivistanê hebin û ê xilas bê ê çê bicayê li havînin no daîma daîma sêke de ne ne birçîbûn tê de heye ne tihîmbûn tê de heye ne tazîbûn tê de heye ne nexweşî tê de heye lê gelo ya xweşa xweş cinetê de çi ye? Ya xweşa xweş. Yekî got yekî got gelo cinet çi ye? Got tarîfa cinetê bide min. Û hema pêxember aleyhi salatu vesselam. Aleyhi salatu vesselam. Aleyhi salatu vesselam. Cezakallah xeyr şêxî. Barakallah fîk. Got ne te gelkî xweş bûn û ji xwe hedîsê cinetê hê xweştir. Yani çi qa mero bêjê hindik e vêce wextê me belkî wextê bernamejê ji wilo pê ve. İnşallah hêviya me ji Xwedê ye ku Xwedê Teala me û we û şêxê me temama bike cinetê de inşallah Teala di bin siha erşê xwe de û ser hewda pêxember aleyhi salatu vesselam û inşallah fursetin dî hebin em mijarê me hejna heta eydê inşallah car dî em wilo feyde ji te bikin inşallah Teala em em gelkî şukrate dikin Cezakumullahu khairan. Cezakumullahu khairan. Rehmel dê bavê te. Hema vê duayê jî bikim ku tî ji we re Kerem ke, kerem ke, kerem ke. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل آمين وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل آمين اللهم إني أسألك مما سألك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم آمين. وأعوذ بك مما استعاذ منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله وسلم عليه وسلم اللهم ما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته لنا رشدا يا رب العالمين آمين آمين يا آمين رب العالمين. والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم آمين صالح جزاك الأعمال يا الله رب. خيرا السلام عليكم عليكم السلام في أمان ورحمة الله. الله وبركاته Gelek مع spas السلامة bo خذ Seyda Şêx Rafa Heqî ji bo vê beşdarbûna wî bi rastî zengîn kir xeleka me û gotinî wî jî em jê. Wek dibêjî destê me jê nedibû lê bernama me jî dema me kurt mayî seyda. Eger em vegerin xala ku em gihabûnê dê jî û wek pirsekê jî dixwazim va em her dua bevre bikin ji bo min bi dawî bikin dema ku mayî seyda kesek guhdar dike niha li me dibêje gelo Ma cinnet li cinnetê rojî heye ya tune? Pirsekî wisa cudayî seyda. Rojî yanî taban beriya beriya ew em ê pirsê dest pê bikin. Taban di cinnetê de teklîf namînê. Yanî îbadet nînin. Fitrî, Subhanallah, yanî Xwedê Teala tênê ser zimanê ehlê cinnetê zikrê xwe. Emma ino îbadat, meşeqqat ew ne namênê te'b, xwe birçî bike, wek Remezanê de ew rab destmêj bigire û tune ne ev tişt. Emma tiştin hene dimênin yanî weke tu bê li dinyayê li axretê jî li cinnetê de hene. Meselen wek roja înê ehadîs pê hatine. Ino roja cinnetê, roja înê di cinnetê de heye û dibêjin dibê sûkek heye li cinnetê de roja înê. Weke li vir dibê sûq il cum'a. Sûq il cum'a li cinnetê de heye. Fe ew sûk dibê derbasî dibin wextê tên nav ehlê xwe dibê wela hûn xweşiktir bûne. Ew ji sû wê sûkê hatine. Tiştin hene yanî Ramadan ke zemen heye emma ke îbadat û tekalîf nînin. Tune ye. Fe vegerin yani muşewwiqatê ew tiştê ku weke taban Şêx Rafi jî got ino kafiye ino gotin yekî ino çi di cennetê de heye heta ku tu lo me go ma ne bes e ino dîtina pêxember aleyhî selatû weselam. Vêce ez dibêjim ji wilo mestir jî heye dîtina Xwedê Teala bi xwe jî. Xwedê Teala dibêje, Wucuhun yewmeizin nadira ila rabbiha nazira. Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, Innekum seterewne rabbekum fil cenne la tedamûne fî ru'yetihî. Wextê jê hat pirskirin got ma em ê Rabbê xwe di cennetê de bibînin, got, got hûn ê bibînin weke weke heyvê wextê dikemilê leyletel bedr. Wextê ku dikemilê Hin wek wilo hûn dibînin, Xwedê Teala wilo hûn ê di cinnetê de bibînin bê hîcab. Wextê Xwedê Teala dibakê ehlê cinnetê ya ya ehle neîmî hel hûn razî bûn tiştê min da we? Dibêjin belê ya Reb ma ji wilo pê ve qey tiştek dî ji vê çêtir heye? Dibê ma ez tişkî xweştir bidim we? Dibêjin erê ya Reb welleh hebê bide me. Dibê feyetecella lehumullah. Xwedê Teala xwe şanî wa dike vêca. Vêca wê qaneyî me cinnetê ji bîr dikin. Xwedê Teala înşallah me bike ji ehlê cinnetê û me bike ê ku Xwedê Teala roja qiyametê cinnetê de bibîne înşallah Teala. Gelekî spas ji bo we Seyda. Pirsek hatî ji kekê Lazgîn ji xwe berê jî me bersiva wî dabû lê xuya wî ne nedîtibû. Em ê bersiva wî bidin bêj hukm el însanî el saim wa yamel fitne ew li ser xeyrî xwe diştexile. Taban ewna yanî pêxember dibêje aleyhî selatû weselam men lem yeda qewle zûrî wel amelî bî fela hacete lillahî fî en yedaa taamehû we şerabe. Ew yanî hinek ulema gotiye ew fitne û xîbê û nemîmê û ev tiştê wilo heta belkî rojiyê jî betal dike. Xwedê Teala gunhê we efû bike û me bike ji xelkê ehlê cinnetê û bihiştê. Îro gelekî xeleka me cuda bû. Spasiya we dikim Seyda, spasiya Şêx Rafi dikim. Îro yanî em hêvîm ku çi kesekî ilim yanî oldar bi kesekî şêxekî me melakî me hebe li dervî welat bixwazin tevlî me bibin ji xwe telefona me yê WhatsApp û dergehê Beşdarbûna wan jî vekirî, muşareke bikin, em ê gelekî kêfxweş bin û ez bawer im wê Seyda jî kêfxweş be ji xwe ji bo zengîn dibe. Hêviya me ew e ku hûn bi xêr û xweşî bin, em ê digel duayeke cem Seyda xeleka xwe bernama xwe bi dawî bikin. Keremî Seyda. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme inna nes'elukel cennete ve ma qarrabe ileyha min kavlin ev fi'lin ev amel ve ne'udhu bike minen nari ve ma qarrabe ileyha min kavlin ev fi'lin ev amel. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى من الجنة اللهم أدخلنا إلى الجنة من باب الريان يا رب العالمين اللهم أدخلنا وأدخل والدينا ومن استوصانا بالدعاء إلى الجنة معافينا يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.